Viyê me ji Xwedê hene Kurd hemû bibine destek, hemû bi hev re bin û muttefiq bin, te zanî li ser cemî'ê metalîbê me yek bin û jîna me yek bê. Û kes nikaribê tefrîqê bêxê neqebînka me de û kes nikaribê texrîbê bêxê neqebînka me de. Em hîvî ji Xwedê dikin vê sala nû Xwedê Teala emrê Serok Mesûd dirêj bikê ji me re, Xwedê Teala tev de bistirênê. Em serkeftinê ji miletê Kurd tevayî dixwazin. Serê wê de rizgarkirina Rojavayê Kurdistanê. Va Şingal wa rizgar dibe cihê kêfxweşî û şanaziya me ye bi rastî. Hêviyê me yê xurt Kobanê jî rizgar be. Hemî derdorê ax û gund û bajar û bajarokê Kurdistanê rizgar bin. Em hêvîne sala werê, sala nû ya 2015 sala xweşî bi ser miletê me yê Kurd tevayî de. Bi taybet ev rêkeftina ku li Duhokê cî bi cî bibê, ev yekîtiya me ya Kurdî çêbê li ser erdê çêbê. Xwedê hêviyê min îsal ez teban ez ê destpêkayê ji zarokê xwe ez û zarokê xwe û aîla xwe û zilamê xwe û em yanî kêf û xweştir bin û hêviyên me pêk bên ev sala nih û ya ji xwe ser hemî tişta ev şere bisekine. Ev şerê yanî em hemî pê aciz in ne û bes Ji xwe serkeftina me Kurda ez yanî ser ser her tişte rexmin lê bes ser alemê hemî ji û ev kuştina he û ev û ev navê çe DAIŞ e û ka çe hemî qelana wa bên navê misilmantî misilmantî xira kin xira kirine. Hêviyê me xurt in ku sala werê wê xweştir bibê û miletê me yê bibê yek û û serkeftinê mestir înşeallah em ê bibînin. Xwe sersala îsal ne xweş e. Em hêvî dikin sersala werê hê xweştir bibê û alem beled de nemaye. Em hêvî dikin xelk vê hecrê bisekinênê û ev miletê Kurd gelek di vî beledî de nemaye. Ez Eyda Kurda hemiya pîroz dikim. Eyda Serok Barzanî jî ez pîroz dikim vê sersalê. Wala hîviyê min înşallah sala werê xweşî be û ev sala me tu xweşî ne înşallah sala werê xweşî be û ev îda ji nêv me derkevin û serkeftin ji pêşmerga re û ji miletê Kurd hemiyê re. Ez dixwazim ew der wezîyê gelekî xweş bê û madiyen û îqtîsadiyen tîcaret vebê û unsuriye çênebê neqeba me de ehzab xaseten. Û ne munsiba bigerin daîmen. Yanî misleheta Kurde sax bigerin û em dixwazin ev hebê bes tenê. Sala bê, sala 2015 bê Yekîtiya Kurda û înşallah Kobanê rizgar bibê û Şingal rizgar bibê înşallah û bibê cihê kêfxweşiya Kurda û penaber her keskî vegerê malê xwe û em hîvî dikin Kurd ser bikevin.